Bismillahirrahmanirrahim. Neşlena. Ne var? Dersa do bir mezhebi Maturidi û Eş'ariyat pirsî. He? Neyse. Konu ji bo ku ev bû mebhes ixtiyar cüzî. Bahsa ixtiyara cüzî yani cüzû ixtiyar. Tamam. Yani cüzî cüzî dibêjin yani mesela yani mesela çiçek meriv dike tevna hebû meriv dike ya. Cüzî ew. Mesela tibiya kiye viya cüzî kiye. O akıl viya cüzî kiye. De çikek nekir viya cüzî kiye. Tamam. Yani mesele yani kudreta insan müessire ya ne müessire. İle melexeli gotiye Xuda xalqê cümle fela teye veli ihtiyari bi destê teye. Tamamı fiilekte Xuda xalqı Yani demek ki kudreta müessir a Xuda. Tamam. Delili wan jî delili açık yani vallahu halakakum ve ma ta'melun. Vallahu haliku kulli şey. He? Çipki şeye Xuda xalqı. Sadece Xudayı Teala yani wa ew hidayete ya mesela tkari tkari gora xwe. Wa ta xud binî da ew pîye. Wî da beşartiye yani ji bo imtihan. Ne Ji bo imtihan bine beş yani tamamı fiilete Xuda xalqı. Yani veli ihtiyari destê Ya ji bo çi dibêjin? İhtiyari destê yani eş'arî jî dibên abd muhtare yani ihtiyariya wî ihtiyara wî heye. O maturidi jî dibêjin muhtar ihtiyara wî heye. Çünkü ihtiyara wî tune be ew çawa ew be? Ew çawa çima sorumlu be? He? Demek ki ihtiyari destê abd da heye. Tamam. İca maturidiya gotiye ew ihtiyariya wî açık e yani mesela irada cüz'i da irada cüz'i. Ma bu her tiştek fazla bike irada cüz'i da dibi kudreta abd yani irada wî da mesela xwazî radiya irada rabûnê te kudreta te. Tamam. Her her herhangi cüz'i ki tu xwazî bikî dibe ew kudreta te. Eş'arî dibe na ihtiyariyat heye ama ew jî ne kudreta te. Yani muhtari ama veya ne ve ne tesira kudreta te irada cüz'i de kudreta te ne müessire. Ama ihtiyar te ihtiyar çiye? Bir de sıra kaderi. Bir sıra Eş'ari var etme. Eş'ari zahiri mezhebi Eş'ariye muvafıkı nusus ay. Çünkü müfayet mexwendiya. Zahiri van yani ama o açık insan his dike ihtiyari ki desi de heye. Bir rast heye. Tamam. İcaveya cir kesb. Eş'ari daha fazla kesb kullanmıştı. İcad ben çiye? Ben sıra kaderi. Xuda zahiri. Bu zaten bu imtihan insana çekiliyor. Kudret akı yani ihtiyari hidayet ama gerek hene meriv hene meriv nizane çiye. Ev ihtiyari hiçbir emzan heye. Bu İmam İspikicisi de bu tac İspiki. Hocam cami. Ve yani nususu ayet delletken bu ihtiyariyat heye. Evet muhtari. Cenab-ı Pişma sorun gibi. Peki dibe yek BCK ihtiyariyat çiye? Bila sebile yani. Yani kabe yek BCK bila sebile yani. Ve selam. Yani her şey ki hene her çiba imzanı Xuda heye emkan tarifa zat-ı Xuda. Aklı merak şey. Ne var? Ya mesela o emzanın ba heye. Emzanın tarifa ba heye. He? Zani va tişkil tetxe. Ev ciba zani tişkil tiki. Ama zani tarif. Famkir. Mu'tezili icad dibêjin, dibe ef'ali ixtiyari abd abd. Tef ve kudretawiye. Tamam. Yani ew dibên sadece irada cüz'i da kudretawi tesir dike maturidi. Eş'ari Mu'tezili dibêjin tamam ef'ali ixtiyari ew dike. Bu qasit digot Mu'tezile tebdih bineli bidey. Tamam ama eser goravi gerem bu çağı maturidiye. Yani o işte Mu'tezili tamamı ef'ali ihtiyariye abd ine yitidene وقف الجمل جيبه بين خالقه عبد خالقه اما تو ساده irada cüz'i da dibi. Yani cibej bu abd ne mecbur xu mecbur ne bejin vay mecbure. Yani bu mesela ve çaqe kaçma evet çima sorun diye ne bejin ben bin irada cüz'i dibi. Dibej bu em cebri xelas kin em irada cüz'i bejin aidi ye yeterliye. Dibi akıl dati seyredin. Tabi nasıl dati seyredin? Bê eql belkî selîm be. Firqa wan ew e tabî. Yani yekî de ji wextê muxalifê nusûsa herî yani ji bo pê wan hindik e jî maturidiya re kes ewa wan neke tebdîa wan neke ama eş'arî mu'tezile tebdîa wan kine gote çünkî yani nas pir in û ew jî temamî meselê ixtiyarî meselê ixtiyarê ebda yani ê ku efalê ixtiyarî da ew dikin muxalifê wan nasa diçe. Maturidî hindik muxalif. Bo çima nakin seyda tişkî negot tenya wî kir. Wî got gerek bikin. Fêm kir? Yani mesele ev ha. Yani Mu'tezilî dibêjin temamî efalî ixtiyarî însan xalqê wan e. Qudreta însan ebdê de dike, tezî dike. Maturî dibên na sadece di îrada cuzî de dike. Eş'arî dibên ti tişkî de ji qudreta ebd tesîr nake. Ama ixtiyariya wî heye. Ew ixtiyaca çi ye? Qudretê tesîr nake, ew çi tesîr dike çi ye? Ew ixtiyariya wî ji kurê tê, dibe sira qederî. Mesele ev e, kinê meselê ev. Zahirê nusûsa li alî eş'ariya. Zahirê nusûsa. Û selef jî, mesela Seyda digot selef tev jî kes negotiye. Neke çi xwe selef derket va detaya. Selefê berê yani wext sahabiye û her çekim nebû. Yani wan ew nekirine. Yani ne wek maturidiya gotin, ne wek mu'teziliya gotin. Zahirê nusûsa ew Allahu xelaqekum ve ma ta'melun. Wallahu xaliqu kulli şey. Hel min xaliqi Gayrullah. He? Wextê te got wî çêkiriye, we te xelqekî nisbet kir balê ve zahirê vana te muxalifê vana. Tabii ca ji bo ku dibêjin mesela mu'tezilî dibêjin tamam ebd qudreta tesîr dike ama Xweda wê tesîrê daye qudreta wî. Ji bo qasî ew nabin yani tu dibêjî yani belkî tebdîa wan jî ne pir ew be. Çimkî tewîl dike. Belkî ji bo vêya meriv wan tebdî jî neke, nebêje ehlê bid'ê ne jî belkî di cî de be ama ehlê sunet wan gotina ehlê bid'ê ne ma tu diyar tişt werê nebû. Tamam. Ama zahirê nusûsa muwafiqê mezhebê Eş'arî. Ê Ne çi kurt xwen? Mebhet û alamat sae. Behsa nîşanê qiyametê. Alamet ya nîşanê es-saetê qiyamet. Zê Mele Xelîl me gotibûne çima başqê ku ew ê anî Erebiyanê. Me got çi? Çima başqê Erebiyanê? Mebhet alamat sae. Türkçe Erebî Yavaş yavaş xej wî çi ole yani pir zêde Türkiye birenkî Erebî tê de hebe başqê ji bo ku önemlî ne başqê önemlî ne yani zimanê Erebî û tedî van ev ev ew ev îstîlah zimanê Erebî hatine. Ne were van îstîlaha îstilahê ew ê ji tev zimanê Erebî hatine. Ji bo ku herhalde ew e yani baş ji bo başiq diha ew be. Parûnê û ji xwe ê binê başiq ji xwe başiq aşiqan aşiq yani yani unwanî yani ew ew serî serî aşiqan belkî yani hikmetek warê hebe. Yani ji bo kevra Erebî diha. Tamam. Elamet ji bo saetê re pirin û kulê ji ferda nebawer kirin. Elamet ji bo qiyametê pir û teva jî ferze meriv bawer bike. Tamam. Elametê qiyametê gel me bawer bike. Hedîsê heqî wî de sahih bin. Tu bawer nekî muxalefeta hedîsa sahih fisq e. Kufir çê nabe, fisq çê. Bê fasq çê. He? Fasık yani fasık dedi adil ew hene adil hene û fasık hene. Yani fasık mesela şehadetê wan qebûl nabin, dikarin güneh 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 mesela. Ama hinkî tiştene küfrê çêdikin, hinkî tiştene küfrê şina fisqê çêdikin. Mesela muxalefet yani inkara hadîsa mutewatir küfre. Zan be küfrê. Yani wextê malum yetî darure be yani belî be tişkî belî be. Tamam. Ama muxalefeta sahabê jî İmam Nevi gotiye ecma'l ulema ala enne inkar el hadîth sahih bid'at. Fisqan bid'at tişkî were dibêje yani İmam Nevi vê vê manê da yani İmam Nevi neqil dike dibêje. İcma ya çaqa alima heye li ser ku muxalefeta ew ê muxalefeta hadîsa sahih bid'e yani fisq. Xulase me got elametê qiyametê pir in teva ji ferze berbar. Çi ne vana? Zuhûr bû na Mêhdî, xurûca Decal, dê nazil be Îsa ji bo dê delal. Zahirbûna Hezretî Mêhdî yanî Mêhdî rabe. Di hedîsê di heqê Hezretî Mêhdî de dibêjin zayîf. Tamam. Yani demek ki wê çaxê ancak divê toplama wan digihîjin dibin hesen. Divê hedîsek teqîbe dikin ya. Yani ehlê sünnet pirê wan qebûl dike. Tamam. Ama inkara wî me nikare weka mesele weka Hezretî Îsa bêje kufre filan ya ji me bêje bid'e yani dibe ku pê tebdî jî nebe. Tamam. Tebine herî bid'e jî. Çünkü hetsî wî zayîf. Tamam. Derketina Mehdî û derketina Deccal. Dê nazil be Îsa ji bo zî dalal. Û Îsa jî were ji bo ehlê dalaletê yanî were ji bo dê gora îtîqada Müslümana Hezretî Îsa ma qetelûhû we ma selebûhû. Welakin şübîhe leh. Wî nekuştine Quran dibêje û dal jî neqandine benzetmiş kirine. Heta di yek çûna wî da ew kirine dalqandine. Yani ana Xristiyan û Yehûdî her du jî dibêjin Hezretî Îsa hatiye dalqandin. Ya Xristiyan dibê pişra Xweda Îsa wî sax kiriye. Müslüman dibê na. Quran dibêje, zahirê Quranê jî ew e zaten. Dibê na, dibê erê wî wextê Hezretî Îsa birine ew ê birine çarmaxê wî îdam bikin. Dibê wê çaxê her kes ewa xwe ewa ewa îdama xwe bi xwe re dibin darê xwe. Darê kuta baltiqan. Hezretî Îsa ji bo ew bûbû pir zayîf bûbû nikaribû yek Yehûdî ji xwe zû îdam bikin hema rakir darê wî pêşiya wî diçû. Û bi çema dibên ew hema wî da. Dibêjin qey Îsa ye. Yani Müslüman dibêjin esas yani rêgek hatiye dalqandin ama ne Îsa ye. Ne Hezretî. Dibe bir Yehûdî ku ji bo ku pêşiya Hezretî Îsa ew awayî bir hema wî digirin û celat hema wî çûna Hezretî Îsa dibin Îsa ye. Îsa xelas be. Hasil tê de heta ew hene. Yani gora îtîqada Müslümana Hezretî Îsa wê were yani nemiriye ji xwe Rabbi Alemî wî rakiriye asûmana û wê sonra nêzî qiyametê wê were. Dê nazil be Îsa ji bo zîdar ji bo ehlê dalaletê wê were. Fehm dikin? Emel dê bi şer'a nebiyê meket xeracî û dînê filan ber zeket. Wê emel bi şer'eta pêxemberê me kir. Çun şer'eta pêxemberê sonê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem xeracî yanî gêrîgiyê ana mesela xerac filan tê sendin ya ji ehlê zimmetê wextê ew bibin ew ya radike û dînê filan berzeke yanî wê rake. Xeracî û dînê fila yanî artıq ana mesela Müslüman û fila kana anlaşmış bibin Müslüman ewa xwe bidin bêrgiya xwe bidin key file û Müslüman ji wan muhafaza bikin qarşî wê û wan muhafaza bikin heqê wan heye ne lazim e ku bile Müslüman ama ku Hizreti Îsa were ji bo ku artıq bahana wan nabîne divê ya hûn ê Müslüman bin ya hûn ê bê kuştin. Yani ev yaş Hizreti Îsa re ana ji Müslüman re layk re ne were ji paş heftê salan neqil dê bibe bi qebra nebiyê me medfûn bibe. Piştê heft sala wê Hizreti Îsa jî wefat dike heft. Heftê yani heft, bir heftê. Par heftî salan yani heft salan, ne ku heftê. Ne yetmiş yani yedî. Tamam. Ji piştê heft sala wê neqil bibe yani wefat bike û di qebra nebiyê me de bê defekirin bê cîkî yek lê bê defekirin di qebra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem da heye. Fêm dikin? Ve Ye'cûc û Me'cûc ku pir heybet in, digel Dabbetul Erdê roj derketin. Ji mexrîb ve ew ku ji wê derkevit, berê tewbeyê dê li me dakevit. Tamam. Ye'cûc û Me'cûc ew ji elametê qiyametê ne, dibê yanî miletekî ye. Wê derkevin, pir bi heybet in, yanî pir bi tirs in, wê ew ê jî qiyametê de sona qiyametê fesadê bikin, xerabiyê bikin, nebaşiyê bikin. Digel Dabbetul Erd, Dabbetul Erd jî dibê heywanekî ye, işaret dike bar insana va yani kafir be ser eniyê kafir tê yaskirin, Müslüman be ser Müslüman tê yaskirin. Û roj derketin ji mexrib de. Ji alî me ji tersê ku roj derkeve. Yani denga dünyaya xerab be. He? Yani roj ji roj ciyê çi ava da derkeve manê denga dünyaya xerab be. Yani artık ber kıyametê. Ew ku ji wê derkevit, roj ji mexribê rew derket, derê tewbeyê dê li me daket. Derê tewbeyê artık qapat be. Yani tövbe di ciya da qebûl nabe. Yek jî ev. Tamam yani ecwa alametê kıyametê viya bû. Ciyê dinê jî û insan ket ber mirinê. Lê Resulullah gotiye malem yuxerxîr. Heta qirkayê neke xirrexir. Yani ew pixepixpê neke orta ruh davêje ya. Wê çaxê jî dibê insan derê Ezraîl tê. Artık Ezraîl dibîne. Heta mesele dibên cî wî here cenetê re cehennemê meleket nîşanê wî didin. Yani artık mane jî ew ê re namîne ji îmtîhanê re namîne. Her çavê xwe dibîne. Ji wî qasî artık çiqas bêje tobe jî boş e. Ji gunah jî tobe bike boş e û ji kufrê jî tobe bike wê çavê de artık boş e. Ama her du cihat de tobe qebûl nabe. Ji wî qasî gerek însanê bi aqil. Wextê şî serî ye gerek min tobe bike. Wextê ser xwe ye. Lê Firavun jî nego ma. Wa amentu bi Rabbî Musa û Harun. Kînga go piştî deniz dê hat hev, nêzekê fetse noq bû rabû go amentu bi Rabbî Alemî go el ane weqet ahseyte qeblu. Ana tobe dikî. Berî jî isyan kir. Tobayê qebûl nekir. Zaten ew ayet jî delîla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem û hedîs û ayet esas wekir. Tamam. Hedîsa Decalê hemî hîfz dikin, mudamê ji fitna wî te'wî dikin. Behsa Decal bê ezber bikin. Yanî zanin wayê Decal tê çimkî ew dewa ew weka însanekî qeyz de'w dike, pişa weka pêxemberkî de'w dike, pişa jî dêlqilê dike. Yani ew navê ji Xweda ne. Ji bo qasî vê behsa wî xweşik ezber bikin û mudamî yanî dewamî ji fitna wî ji te'wî bikin û ji fitnayê muhafaza bikin. Tevî Şafiî piştî etihiyatê de. Piştî xwe girt piştî etihiyatê em so. Allahümme inna a'udhu minel hemmi ومن فتنة المحيا ومن فتنة المسيح الدجال ومن فتنة المسيح الدجال سونا پشتي اللهم صل على سيدنا محمد يعني پشتي كما صليت يعني ويا كتاب فقهي تدبيشن تريد أو هي ومن فتنة المسيح الدجال. Musa çavekî çavekî du hingê gotî ew yani waka patî ne ku bike ne ku porte waka wî nîş bene ya Rabbi imtihan ya imtihan gerek işte. İnsan insan Çünkü gotine derketine yani gotine pişê seda Çînê xerabî qewmekî warê derketine. Hingî dibêj ku ew hêj wûr werê Çînî ne. Hasil yani qabile ne sen. No no ya maksud küçük küçük buna wan yani dibe ku mesela ne ji milletê wekû weka mesela ewa Çînî ji xwe ne pir kirin. Ya Japonî yani wê manê yani yoksa ne ku yani dervayê ew insanan e. Ne were yani. Normal insan. Mat yani qamê wan ne ne negirin. Ê. Rebawî işaret dike yani Müslüman û kafira şert dike. Bêriya Müslüman e işaret dike gotê Müslüman be, Müslüman tê askê sehengiya wî, kafir be, kafir tê askê. He? No, no, xwe başka Etkiye yok ay. Em istiraf xwe behsa. Yecûc û Mecûc yek ji elametê mezin derketina Yecûc û Mecûcan e. Du qebîle ne ji ewladê Yafis bin Nuh. Jimara wan bê hîsab e. Lewra her yek ji wan 1000 weledî wî yê nêr ji nesla xwe dibîne. Yani kabeya çiqas sehîh e. Hê dimire. Yê behsa bê Bediüzzaman muhakemetê da sayfeyê dayê gotiye sedda di Quranê da sedda Çînê bi pir fersexa dirêje hatiye lêkirin bi rêhberiya yekî ku hatiye qewînkirin ji teref Xwedê bi wê sedê ehlê medeniyetê ji şerê bedewiyan xelas bûn û ev behsa seda Çînê dike. Ji Ustaz Dafek. Tam nêzî dabetler heywanê erdê. Lewra ji erdê derdikeve. Di cihê derketina wî de xilaf heye. Ji Sefayê ya ji Merweyê. Ji Sefa û Merwe hene. Ya navbeyna wan e. Yan ji binê Sezomê. Yan ji çolek nêzê Mekê ye. Werhate qewl yan ya. Qewlê paşî bêhtir tê ecibandin yan çolekî nêzê Mekê. Heywanekî pir ecîb e. Tê de şekl û rengê her heywana hene. Dertê ji bo Musliman û kafiran ji hev bide kufişkirin yanî bide qetandin. Pê re esayê Mûsa û xatema Suleyman heye, bi esa wecihê Muslimana spî dibe, bi xatemê wecihê kafira reş dibe. Ne kes kare xwe bigihînê, ne kes jî ber xelas dibe. Ew negotiye yaz dike, hinkî ewa da riwayeta dibêje işaret dike yaz dibe. Yani bi esa ku işaret dike. He? Tabii. Hatin kür, bi xwe inad dî. He? مبحث سؤال القبر مبحث القيامة دريجة. بس. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.